Dil qeyas kir. Bihara ku fortê xwe dide bi xwe re dinya xemilandibû, ji her derê bêhna xwe şil dihat. Bayekî hênik xwe li nav guliyên daran dixist. Gul û kulîlk radimûsa û dihat xwe digihand ser çavên mirovan. Mirovên ku wê rojê roja xweş li nav baxçe li dora hersê bira û Memê Alan civiya bûn, ketibûn peyvê û temaşeyan. Hersê bira û Mem jî li nêzîka kaniyê xwe berdabûn erdê û rûniştibûn. Hecî dem dibûrî koma mirovan li dora wan zêdetir dibû. Wê gava ku mirov li dora wan civiya bûn, Zînê jî tevlî 14 cêriyên xwe hat nav baxçe. Bala xwe dayê bê çi komek mezin ê. Bê komek mezin î giran e li her li her civiyan li her li hev civiyan e. Dît ku Memê Alan siwarê bozê rewan di nav komê de mîna heyva li çardehan diçirûse. Texmîna wê rastik derketibû, yê ku kiribû Rihanê li hev şaş bibe û mirovan xwe lê girtibû Mem bû. Koma mirovan ya ku hemû li fesa li fesala Memê Alan ecêbmayî mabûn, li dora wî rûniştibûn. Zînê ji çavên xwe bawer nedikir, mêvanê şevê ku ev nêzîkî nêzîka şeş mehan ye ew li bende bû li nav baxçeyê bavê wê bû heyecanek heyecanek nayê gotin ew hembêz kir. Çavên wê li ser Mem tevlî 14 cîriyên xwe hema hat û li hember wî sekinî û xwe berda erdê. Wê gavê dilan dil qeyas kir. Mem jî dildara xwe bi çavên serê xwe dît û dilê xwe nas kir. Herduyan jî nizanîbû bê ew ê çi bikin. Piştî wextekî dirêj cara ewil çav li hev diketin, di nava koma mirovan de heyîrê mabûn. Çav li hev diketin, dest û lingên wan li hev geriyan, rûyê wan hat guhertin. Wekte wekte girt girt girtibin ricifîn kela dilê wan rabû. Di nav wê koma mirovan de hema wisa mabûn bêyî bêyî hemdê xwe li hev dinerîn. Mem bi derbekê re ji Zînê û koma cêriyê cêriyan wê re got, Ji kerema xwe re ji kaniya gulan tasek av bidin min. Zînê bi gotina wî re cihê xwe çeng bibû ser xwe. Bi destên xwe yê ku dilerîzîn ji kaniya gulan tasa avê dagirt û da destê Memê Alan. Memê Alan çavên wî li bejn û bala Zînê wê tasa avê ya mezin bi ser xwe dakir. Yeka din xwest. Zînê çû yeka din dagirt û vegeriya tas da destê wî. Mem ji ber eşqa Zînê ew ji bîr ew ji bi ser xwe vekir dakir. Hesen mersela fehm kir û got, Tasê ji destê Mem bigirin bila bes vexwe, ew ê vexwe bi wê avê bikuje. Bi dengê Hesen re Zînê vegeriya li wê hêlê nerî, li xwe hay bû bê çi dike. Heta wê gavê hew Mem didît. Bi derbekê re wek çavên wê vebûn, Zînê çav li Çeko ket, dît ku awirên wî brûsk vedide, tavilê hibriya xwe da ber rûyê xwe li cihê ku cîriyên wê lê ne vegeriya. Nêrînên Mem li dû Zînê aliqî man. Di cihê xwe de wek ku ruh û canê tê can tê tune be, bêliv û tevger sekinî. Piştî ku Çeko ew dîmen bi çavên xwe dîtibû, çav li serê wî fire bûn. Pêla nerazîbûn û hêrsê li hemû bedena wî belav bûbû. Destê wî yê ku bêyî hemdê wî çûbû ser qevda şûrê wî dilerizî. Hindik mabû ku ji kalanê wî bikişîne û serê Memê Alan ji laşê wî biveqetîne. Li soza ku dabû Hesen dihat bîra wî. Diranên xwe bi ser hev ve dişidand, xwedana ku mîna morikan li eniya wî bi cih bibû û pişta destê xwe paqij kir. Zînê di cih de fehm kir ku pismamê wê ji nêrîna wê tevgera wan ketiye şikan, destê xwe da ber dev û rûyê xwe û got, Mala min şewitî, di rûyê min de ew ê xwîn birje. Çeko her tişt bi çavên xwe dît, ka îcar ez ê çi bikim? Çeko ne ew kesa ye ku karibe rêya vêya rake û li hember vêya deng dernexîne. Xwezî çavên min birjiyane û ez nehatibima vira, ez ê bibim sebeba serê Memê Alan û wê ew hesreta giran dil dilê min de bimîne. Hevriya xwe li serê xwe rast kir û bi wê xof û tirsê bi lez meşiya. Ji nav koma ku li nav baxçeya derket, koma cêriyan ji nav dû ve dan dû ve. Tandin wê, berê xwe dabû qonaxa xwe û dimeşiya. Çavên Mem li ser wê aliqî mabûn, wek bi xwe re ruhê Mem jî ji laşê wî bikişîne û bibe vê vegera wê canê wî dêşand. Wê gavê xwe li xeribiyê pir bêçar û bi tenê hîs kir. Dilê wî keliya, girî ket kiriqa Siltanê bajarê Mixribê, bala wî ji bilî Zînê ne li tiştekî din bû. Heta ku Zînê ji pey ji pêş çavên wî wenda bû, li dûve dûvê dûwê nirî. Bi hatin û çûna Zînê re ti tama dev nav baxçe nemabû. Hersê bira û Memê Alan jî ji nav wê koma mirovan veqetiyan û ji nav baxçe vegeriyan hatin malê. Hesen Qeretacî û Memê Alan li odeya mêvanan rûniştibûn. Hesen ji ber qewimîna nav baxçe di fikir û guman de bû. Hîna ew hîna ew wisa li wê qewimiyê difikirî, dît ku dengê çêko çeko hat ji hêla malê hat. Çeko diqeriya û digot, Hesen, hela bis hela nesekine, were vira ez ê ji te re çend peyvan bikim. Hesen reviya hat odeya ku Çeko lê ye ku çi bû birayê min? Çeko dilerize bi hêrs got, Tu gelekî mereq dikî ne wisa? Ez ji te re çi bêjim? Bila derekî her kesî rehet be, te ji bo çavên serê xwe Dît ne wisa dilê mêvanê me ketiye zinê te te dît bê me çi anî serê xwe em bi destê xwe ketin gola xwînê em nema karin jê derkevin û em carekê tê geriyan. Hesen gelekî li ber vê rewşê birayê xwe ket di dilê xwe de got çeko Hîna xort e, xeyala wî ew bû ku Zînê ji wî re bibe jin û bermalî. Ew ê ev hesreta ku Zînê bibe helala wî di dilê wî de bimîne. Xwezî dilê mem ketiba Sitê û neketiba Zînê. Lê ka îcar em ê çawa ji nav derkevin? Carekê me soz daye mêvanê xwe. Em nikarin soza ku me daye jî li erdê bixin. Hesen got, Bira, ez heyrana çavan xwe li ber nexe û li xwe zor neyne. Em em xwediyê soza xwe ne. Heta îro kesî derew li dora me nedîtiye û bihna derewan jî me nehatiye. Tu zanî ku me sozek da Memê Alan. Zilam bi soza xwe tê girêdan. Em ê soza xwe bînin cih. Em ê zînê bidin mem, nav û dengê xwe rûmeta xwe nexin bin lingan. Bila xelk nebêjin vana soz didin lê gava dikevin tengiyê ji ser soza xwe vedigerin. Ji ber vê yekê bawerî bi celaliyan nayê. Peyvên wan pênc pere nake. Tu ciwan î, hîna emrê te emrê te nuh digihîje bîstî. Bi hezaran qîzên beg, giregir û mîran hene. Piştî ku me bi rûyekî spî mêvanê xwe şand, tu destê xwe deynî ser kîjanê ez ê birayê te ez birayê te me. Ez ê tavilê ji te re bînim û têxim paş perdeyan. Çeko got, Min birina min min bîra mirina xwe dibir lê min bîra vê yekê nedibir. Tiştekî wisa çawa dibe bira? Min digot qey gava mem hatiye Cizîrê bi rê de çav li keçikekê ketiye û dil girtiye. Ji ber ku ew şaş meh in Zînê ji hundir derneketiye ne mimkun bû ku ew keçik Zîn Zînê be. Ji ber vê dilê min re rehet bû. Min ji xwe re digot em ê ya bi xweşî ya jî bi darê zorî hezkiriya wî jê re bibînin. û mêvanên xwe bi dilekî xweş li welatê wî vegerînin. Min nizanîbû bû ku wî çavên xwe bera dergustî û qelendayiya min ya sê salan daye. Vê yekê jî vê yekê ji min nexwaze ez nikarim bi vê qayîl bibim. Ma piştî ku ez zînê bi destên xwe bidimê ez ê çawa karibim derkevim nav mirovan wek ku tiştek newibe serê xwe rakim û li rûyê wan binerim. Ez zanim ku me sond xwariye û vegera ji sonda eyb û gunehî gunehekî mezin e. Ya qenc ew e ku em baş li ser bifikirin û jê re çareyekê bibînin. Çeko piştî van gotinên xwe ket bêdengiyek giran, kengî ku nikarîbû ji nav fikrek giran derkete û û biryarek bida demekê wisa dibû nola ker û lalan û difikirî. Vir de dida, wê de dida lê Lê hewantê bû ji nav dernediket. Li hêlekê de li hêlekê dayîna Zînê hebû, li hêlekê li hêlekê din razî nebûya Hesenê ku pê re li ser şûr û hemêle sond xwaribû hebû. Zînêya qelandiya xwe ya sê salan bida mem wê nikariba derketa nav xelkê. Heger bigota na ez qayîl nabim û nadim rûmeta wî li nav bire Birayan nedima, him jî xweş zanîbû ku Hesen dijminê derew û derewçîn naye û ruhê wî ji wan diçe. Piştî ku demekê di nav behra wan nav behra wan fika fikir û ramanan de man da di taliyê de biryar da biryara ku ew ê Zînê nede û çav berde fen û fûtan. Di dilê xwe de got, bi vî bi vî hawî nebe ya qenc ew ê ku ez xwe li dînetiyê dînetiyê deynim û Hesen bikişînim nav şer. Wî ez kuştim ji xwe wê Zînê bide Memê Alan. Qene wê çaxê ez ê tiştekî nebînim. Na ku min Hesen kuşt êdî ew ê Memê ew ê Mem nema karibe li benda sondan bimîne û ew ê vegere here welatê xwe. Wê gavê ti kes nikare zimandirêjiyê jî bike û ji min re tiştekî bibêje. Bêdengiya di hundir de bi qasî çend deqîqeyan ajot, Hesen xwe dabû benda bê ka li hela çeko Çekoyê ku ketibû nav bera fikiran wê çi ji wî re bibêje. Li hêla din ji gunehê wî wî bi Çeko dihat. Lê li gorî wî tiştekî ku karibe kariba bikira tune bû. Mem xwe li wan girtibû û hatibû li mala wan bûbû mêvan û xwe avêtibû dexlê wan. Li ser gotina Çeko ji hespê wan daketibûn. Wî jî Mem ji nav civatê derxistibû, piştî ku pê re peyivîbûn soz dabûye ku çi derdê Mem hebe ew ê derman bikin. Dû re vegeriyabû hinda herdu birayên xwe bi hev re li ser himêliya û şûr sond xwaribûn ku ew ê hezkiriya wî bînin bidinê, heger ku helala wî sitê be jî wê bidayê wê di dilê xwe de digot xort e Xwedê zane bê niha Ji ber vê rewşê dilê wî çiqasî diêşe. Hîna li ser vê rewşa bi vî difikirî û li ber vî diket, dît ku Çeko rabû ser lingan û bi dengekî bilind got, Hesen! Divê em li ser tiştekî bipeyivin û hesabê xwe bibînin. Em salê carekê bac û xeracê distînin, ne wisa? Em van pereyana dikin sê par, em bang li camêrekî dikin û em sê kevirê piştê didin destên xwe destên wî. Ew ew her kevirekî diavêje ser komekê û em jî her kes bi para xwe qayil dibin. Lê îsal ez ê hê hersê hersê paran jî bigirim û ez ê çavên we we bi tiştekî nakim. Heger ku hûn li hember vê qerara min rabin û dengê xwe bikin ez ê tiştên neyêtî bînim serê we herduyan. Xemginiya Hesen bi van gotinên Çeko zêdetir bû. Dilê wî bêtir jan da wêşiya. Hesen seraf serafê mêran bû. Yekî wek yekî wek wî zû bi zû nedihat xapandin. Loma zanîbû mexseda Çeko çi ye û ya dilê wî fehm kiribû got, Birayê min, wisa neke, heyrane te bim. Tu bi ya min dikî xelkê bi me bikene. Tu jî xweş zanî ku bajarê me bajarekî fesad û kelacan e. Wê da wê daweta wan be ku di bibêzin bibihîzin em bi hev re ketine ketin em bi hev ketine û ê bi kêf werin temaşeya şerê me ew ê kêfa xwe li me biqewitînin. Heta îro tevlî hemû fesadî û kiranê kirankirinên wan em her sê bira bi hev re qet bi hev neqetîne. Tifaqa me xera nebûye û me dilê wan şak nekiriye. Ka were bi ya min bike tifaqa me xera neke û vê yekê nexe mista wan dengê xwe dengê xwe jî pir bilind neke bila dengê te neçe mêvanê me ma ez ê mal bi xwe re bibim gorê ez ê çi bikim ji mal te dîtiye ku heta niha kesî mal û hebûna xwe bi xwe re biriye gorê kengî me mêvanê xwe bi rûsî bi rûsî pîtişan tişta tişta ku tu tu dibêjî re hete em ê çareyekê ji ji wê re jî bibînin bes tu biaqil biaqil be dengê xwe nizm bike. Çeko got, Ji ber ku tu birayê mezin î tew tu guh nadî peyva mirov. Ez ez bi te re wek zilaman dipeyivim. Tu tim peyva mêvan diavêjî nav nav me herduyan. Tu zanî ku ez celadê mêra me, nav û dengê min li heft welatan belav bûye. Dinya û alem dizane ku tirsa min ji kesî û tiştekî tune ye. Ez bi vî şûrê xwe yê qetlê cendeke lawê bavan li erdê dirêj dikim. Bes e, min eciz neke, tu dikî ez destê xwe biavêjim şûr û bikişînim li vira serê te ji laşê te biqetînim. Hesen nerî ku rewş xerab e, çeko xwe daye ya xerab û wisa her ew xelkê bi xelkê bi xwe bihesînin hêdîka got, Hele hiş be kuro, ma te aqil berdaye, tu çawa wisa wek bêedeb û serseriyan bi min re dipeyivî, haya te ji te heye? ku tu dibêjî çi û tu çi dikî. Yan aqilê xwe bide serê xwe wiş be yan ew ê serê te bigindire erdê. Pêlên hestan rê li ber aqilê Çeko girtibû, dilê wî dikeliya, fikra ku ew ê dev ji Sînê berda û şêrîna ber dilê xwe xatûna piştperdeyan qelendeyiya xwe ya sê salan bide Memê Alan gelekî pê tada dihat. Wê kêlikê ji ber ku riyek din nedidît xwe dabû xeta xerab û jê dernediket. Hesen jî li ber vî digeriya, carinan bi xweşî carinan jî bi zirt bi zirt pê re dipeyivî. Her çawa çavekî wî wek tasên xwînê sor bûbûn. Ji hêrsa birûsk hêrsa birûsk jê diçû damarên eniyê wek şîvê wek şivê hêzran rabibûn û êrîşî ser hev dikiribûn. Sînga wî wek behra pêl û rabûl hildihat û dadiket. Xwedanê bi eniya wî re avêtibû heta wê rojê ti carî soza ku dabû nexwaribû. Heta wê rojê ti mêvanên xwe bêyî ku doz û dawa wan bibe serî û ji mala wan neşandibû. Li vê carê rewş cuda bû, yê ku astengî derdixist ji xwîna xwîna wî bû, tevlî ku dilê wî bi birayê wî dişewitî jî nedixwest ji der ji li dervî û edet û şerdên zilamtiyê tevbigere, nedixwest soz û sonda xwe li erdê xe. Wek kesê ku di navbera du çeman de tim mabe tî mabe lê hatibû.